Dembaş zarokên xweşik, dembaş zarokên şêrîn. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Gulberoj. Belê zarokên xweşik vê heftiyê jî me berê xwe daye bajarê Hesekê, taxa Miftî. Li vê taxê stadyoma şehîdan heye. Ciwan perwerdeyê xwe yî sporê dibînin, di nav re jî zarokên ku hez dikin hem tên temaşe dikin hem jî tên perwerdeya sporê dibînin. Ka werin em bi hev re derbasî cem zarokan bibin. Dem baş. Dem baş. Navê te çi ye? Navê min Sêlîn e. Sêlîn. Sêlîn emrê te çiqas e? 11. 11 salî. Sêlîn, ez hatim tu jî stadyomê ji xwe re dilîst ne? E. Tamam. Qey tu ji lîstika topê hez dikî? E. Her bijî ji te re. Tu kengî tê perwerdê? Ez ne timî têm yanî rojekê e rojekê na teqrîben. Her bijî ji te re. Tu diçê dibistana xwe jî? Ez diçim. Tamam. Û piştî dibistanê tu tê lîstika topê ne? E. Tamam. Sêlîn, te cilê Berşelona xwe kirine qey tu ji Berşelona hez dikî? Ez ji Berşelona jî hez dikim û ez ji Amedê jî hez dikim, Ameda Kurdan. Her bijî tu Amed Spor hez dikî? E. Her bijî ji te re. Ê ka cilê te yî Amed Spor? Ê min ê li xwe kiribaya bes hîna bavê min ji min ev cil nekirîne. He, tamam. Yani cilê te yî Amed Spor tune re. Na, ana tune re. Ji ber vê yekê te Berşelona li xwe kiriye. E. Tamam, her bijî ji te re. Sêlîn, tu hez dikî tu werî temaşe bikî ya tu bilîzê? E, ez gelkî hez dikim. Tamam. Tu ro, tu em bêjin gava tu tê, tu destpêkê çi dikî? Em ewel jî tedrîbata dibin ca dû re em dilîzin. Tedrîbatê wek çi? Meselen em ehmaê çê dikin, em direvin hepkî ji bo meda me neyîş. Ehma yanî û laşê xwe germ dikin. E. Ne? Tamam. Hejmarê we gelek e? Ê çi? Ê wek temenê te. Na ne gelek in yanî teqrîben 15 heb in. Her bijî û ji te biçûktir jî hene ne? Na ji min biçûktir hene bes yanî nema tên gelekî. Ê ji min mezintir û ê di gora emrê min tên. Temam her bijî ji te re. Hûn ha hezirtiya çi dikin? Aneka min heziriya em ê bi keçikê ê ê çîkê bilîzin. Ê aliyê wî alîkê yanî ê meleba din. Aliyê wî alîkê. Îcar ew aliyê wî alîkê ku derê ye? Yanî meleba Cezîrê. Ha temam hûn her yani hûn dijî hev dilîzin ne? E. Bi ser dikefin Sêlîna? Hê? Hûn bi ser dikefin? Hûn diribihin her tim. E e. Her bijî. Ev çend cara hûn diribihin? Ev du carê me çêbûye. Hûn diribihin ne? Her bijî ji te re. Sêlîna îcar te me te cilê Berşelona li xwe kiriye. Tu lîst lîstikvanê wan nas dikê? Laebê wan. E. Tu kî û kî nas dikê? Meselen Lamîn Yamal û Pedrî û Raphinha û Ferran Torres û Dani Olmo û û harsê wan Chesney û gelek in yanî. Ji hemûka jî hez dikê ne? Te çilo navê wan ezber kiriye? Ê hinkî min dît min dît jê re bûm hafiz kir. Te navê wan jî hafiz kir ne? Her bijî. Sêlîn xeyalê te çi ne yanî tu lo dixwazê çi? Ez dixwazim herim Amedê û ez dixwazim bibim laebe. Tu bê leba Amed Spor? E. Her bijî ê. Û ez dixwazim lebê ê Amed Spor jî bibînim. Her bijî ê. E. Û ho. Tamam her bijî. Tu bê lîstikvanek topê yeke wilo navdarî Kurd ne? E. Her bijî ji te re. Dema tu bû lîstikvanekî xort E. ne? Wê demê xeyalê te çi ne tê çi bikê? Ez ê bilîzim û ez ê hew di xwendina xwe de û di lîstikvana xwe de bifikirim. Her bijî ji te re. Tamam Sêlîna. Tu li dibistanê jî hatiye. E. Her bijî. Tu ji dibistanê herî bêtir ji çi hez dikî? Ez ji bêjkarî hez dikim û ziman. Ha, her bijî ji te re. Sêlîna, ez çikî di ji te re bêjim. Ha. Ji nav vana ê ku herî bala te dikişînê kî ye ew ro xurt? Navê wê Avînê. Gelkî kêfa min ji lîskina êr tê û her ez lê dilêrerim Lamîn Yamal tê bîra. Hingî xurt maşallah. He, yanî tu hez dikî gava dilîzê ne? Her bijî ji te re. Saet xweş. Hele. Serkeftin. Hele. Merhaba. Hele. Navê te çi ye? Levent. Levent emrê te çi qas e? Hefte. Heft? Heft salî ye? 14 salî. 14 salî ye. Trafê çenda ye? Ê hefta. Ê hefta. Levent îro ez hatim stadyoma we li bajarê Hesekê min nerî hûn hemû jî hazir in. Hinek ji we dilîzin hinek temaşe dikin. Te çi dikir? Em tên li wan derin hevalê me ne. Erê. Û ji alîkî tên em çikê merivê me ne hinek dijnavan. Kî merivê te ye? Kaptînê keçika mêrê xatika min e. He, tamam. Tu biriya wî te ji sporê hez kir? Na, ne biriyayî tenê dijî. Em berê tên melebê. Her bijî ji te re. Berê tu tê melebê ne? Ka bi sebere goka xwe rake. Levent, tu ji çi spora hez dikî? Yanî wek me neşitîne ji alîkî di. Erê. Mero çîk dike û cismê mero ji xurt dike. Anka ji ê qelew tên alîkî me zeîf dikin. Tamam. Levent, spor gelek rengê wê hene ne? Em bê gelkî cûreyê wê hene. Wek em bêjin topa linga ne? Yani goka piya, goka desta ne? Avjenî heye, sîbahet. Ê te kêfa te ji çir tê? Ji a me tupê. A tupêr tê. Çima tupêr? Yani xweş e, ne wekê xêr şekli. Tamam, tu jê hatiye yan na? Zanê bilîzê. Di ekter mesela herî behtir ji kîjanê de? Mesela hicûm ya haris? Na, hicûm de. Hicûm de? Tu ticarî bûye haris? Her bijî. Tu jê hatiye di haris de? Baş. Tamam, na tu bibê haris kes nikare gola li te bîne. Na, karim bes ne gelekî. Ne gelekî, her bijî. Yê herî jê hatî tu jê hez dikê kî ye êwro dilîzê û kêfa te jêr tê? Ê herî jê hatî Eway. Ew ê disê xwe danî ser serê xwe. Erê navî çi ye? Rênas. Rênas. Ew jê hatiye. Navî helbest e. Erê ew jê hatiye. Tamam. Levent ez ê pirsekê ji te bikim. Çend bi çenda dilîzin? Em li vir bi 80 8 bi 80 dilîzin. Erê. Tamam. Levent pirsekê dizê ji te bikim. Hûn saet çend heya çend dilîzin? Saet 4 carna saet 2 saet 1. Yani hesebî hedza we ne? Tamam û çend ferîq tên heciz dikin? Komek. Tamam. Ne em tenê ne. Levent ji bo zaroka spor baş e, girîng e. Gelek. Çima? Şerê wan neşa dike, wan dirêj jî dike. Erê. Gelekî baş. Levent kesekî ku bixwaze sporê bilîze gerek temenî wî çiqas bê dest pê bike? Adî 4 salî 5 salî derkev. Û derkev. 4 salî 5 salî cem we hene? Eh. Tamam. Ê min ham ji Qamişlo hatine. Ê min dibêjin belkî tîma Qamişlo gelkî jê hatîne. Erê ew jî baş in. Baş in yan jê hatîne? Ew jî jê hatîne. Ê hûn jê hatîne ew? Nefsa ev in. Nefsa ev. Her bijî. Saet xweş le be. Merhaba. Ehlên. Navê te çi ye? Naya. Naya. Naya emrê te çi qas e? 11 sal. 11 salî. Naya te di kîjan tîmê de ye? Ez tîma a Kapten Sadûn de mim, ez têm bara Miftî, meleba Miftî ez deribim. Dixwazim bim leîba ke baş yani. Her bijî ji te re di heftiyê çend cara tê? Nizam yani heseb rojek e rojek naye. Ha yani roja heye ban te dikin tu tê ne? A ser mecmuayê yani. Her bijî. Ferîqê we çend kes in? Em heftin heyne heman deran. Tu kê tên bi hev re dilîzin? Ez im û qîza me dika mirdeha bes ana devratê çêbûne ma tên. Erê. Ew ê hekem kî ye? Ew ê cilê sor. Bavê min e. Bavê te ye. Tu bavê xwe bi hev re tên? E. Tamam. Îcar bavê te dibêje bilîz ya te ji lîstikê derdixêne? E, na yani çilo he kaptên jê bêje ew ê ji me çik bike. Tamam. Te tu carî ev kertê zer hene û kertê sor ew çi ne? Wana yani wek anekê biksekê ya me çikekê li te xe ya me nigê te xe yani mantiqa cezayê yani ceza ya me kertek sor gê çikê be wê kerta sor li te xe yani tê derkev ji melebê. Tamam. Û zer be kertek din zer te ket ew jî sor dibi zer. Tamam. Te tu carî kerta sor û zer xwarine? Na. Vir de wir de? Na. Tamam her bijî ji te re. Tu hez dikê ji sporê? E. Yani meselen tu zanî çi fêda wê heye? E neşatê dime û yani gelek tişt fêdeyên hene edê na yani lay ed. Erê her bijî ji te re yani nayên jimartin sûdê wê. Tamam bi kurdî wilo bêj. Her bijî. Niha em bêjin gava hûn tên dest pê kê. Hûn çi dikin, hûn çawa dilîzin? Em ewel şî em temrîna çê dikin, cadûra em dilîzin. Erê. Em barakê ji xwe re wedî çê dikin û carna me bi ferîqê hineka wilo dilîzin wilo fe ev çî kê. Kîjan tîma herî we dixisirînî? Dihêlê ku hûn bi bin kefin. Yani ne kesek bes derbeke Ebû Fadî me xisirandin derbekê û derbekê me teadil roja sêşemê inşallah me ya bixesirîne. Ha yani hûn ê hazir kiriye? Xwe çawa hazir kiriye? Gelekî. Yani mesela we çi kiriye? Em nikarin bêjin. Çima? Ê ji ma çi bê izhar bikin çika xwe. Tamam yani hûn ê xitata xwe diyar bikin. Çê nabêne. Ê ema normal vir de wir de hûn çi dikin yani? Me temrîna ta û me deribînin ji bo em xurt bin xutan bilîzin. Her bijî ji te re. Ê û em bêjin ez tişkî cî ji te re bêjim. Xeyalê te çi ne got mezin bibe? Ez xwazim bim leîbak yanî. Leîbak kurd ne her bijî bi nav û deng. Tamam? Tê çi bike dema ku tu bû lîstikvanek kurdî herî jê hatî? Ez dixwazim bibim leîbe ji bo ez bibim wek evê ser televîzyonê keçikê ser televîzyonê ê Barcelona ez wek vana yanî dixwazim bibim wek wa û. A tu şehretê hez dikê. Eyo. Çima tu şehretê hez dikê? Ez hez dikim serin û qedem yanî ê Her bijî. Yanî tu di futbolê de di topê de tu navdar bibê ne? Eyo. Bes ne eni wilo şehret û her kes bê ha ev keçik wilo nexweş e ne? Tamam her bijî ji te re. Tu xwendina xwe jî hez dikê? Her bijî tu refê çenda ye? Ez ê bûm ê şeşa. Ê şeşa. Yanî tu dibêjê ger ez xwendina xwe xelas kim jî ez ê bibim lîstikvanek topê ne? Wekî di tiştek xeyalê te tune? Na. Her bijî ji te re. Ferîqekî di tu hez dikê ji bilî Berşelona? Na. Berşelona kam ji her te bû. Her bijî ji te re. Spas. Spas. Merhaba. Hele. Navê te çi ye? Raman. Raman. Raman emrê te çi qas e? 13. 13 salî. Raman tu ji ku derê ye? Ez ji Hesekê min ji bajarê. Ji taxa ku derê? Miftî im. Tu ji miftî ye her bijî. Raman min bala xwe daye her kes cilê sporê li wa û dilîstin te jî xwe re temaşe dikir ne? Ê ka bala xwe bide min hîn jî tu temaşe dikê. Raman tu hez dikê were temaşe bikê? Gelekî xweş. Tu kengî tê? Înê em tên em dilîzin her în. Her în? Û carna bi hevalê xwe jî têm. Tamam niha tu bi hevalê xwe re hatiye. Hevalê te di kîjan ferîqî de ne? Devê vê alî de ne wan. Kîjan ji wan e? Mişkile ev navê wa tin ne nivana. Çi ew bênav û dilîzin raman? Ev ferîq xelas ke ev ne hecza wan e. Îca yekî lebê ê lebê Sûrî hatin mintexebin hatin re. Keçikin hatin xwe di dêwa dilîzin. Hatine îcar xwe perwerde dikin ne? Tamam tu buhar dilîzê ti carî? He. Lîstika wa çilo ye? Wala baş xurt in jî. Xurt in jî? Kî ji wa gelkî xurt e? A ew ê hanê awa tu pê re. Awa tu pê re gelkî xurt e. Navê yê nas dike çi ye? Ne keçik law, navî Elî. Navî Elî, Elî jê hatiye. Erê. Û ji nav keçika kî jê hatiye? Ji nav keçika wala ez wan nas nakim. Bes ev ê ku hatine jî hatîne ne? He, gelekî jî. Tamam her bijî. Di heftiyê te got çend cara tê dilîzê? Her heftiyê înê em dilîzin. Yanî Înê hecza we yê ne? He. Tamam. Ger hûn hûn heciz dikin hûn tên û hinek dibilîzin hûn çi dikin? Em dimînin ca ca saetek din em. Tamam her bijî ji te re. Melebê herî xweş li Hesekê kîjan meleb e? Ev. Ev tenê xweş e. E. Mal mîrat ma çawa? Ev û a beledî. A beledî jî xweş e. A beledî mezin di cara jî ve ye. He, hûn vayê mezin de zanin bilîzin. E. Hûn wilo şaş nabin, ne gelekî mezin e ji we re. No. Tamam. Gava hûn dilîzin hûn çend bi çenda dilîzin? Li a a din 11 bi 11. Erê. Û li vê dekê heşt bi heşta. Heşt bi heşta. Çima ev heşt bi heşta çima ew 11? Lan û ve ne wek wê biçûçik ve. He, ev A din mezin e. Tamam her bijî ji te re. Dikarî ser tupê ji mir biştexilê çawa ye? Çend bi Tup çend? xweş ye. Mero mero yekî bişecihîne ev jî xweş ye. Kes te Ewa- şecihîne. Ez Berşelonî me. Wallah tu ji Berşelona hez dike. E, Te got Berşelonî ye. Ê ê ê. Mesela ka mero Barcelona mero dirib herim bara ez avalê xwe mesela yek Real yek Barcelona bûlo mero çêcihîne. Wilo xweş kava yek dirabih mero dirserî mero yitqeherîn xweş wilo. Tamam tu hevalê xwe diqeherînê ca. E, Ê ma ez dihsim Berşelona her tim dixisirê. Na walla wê roja do bû rabihîn. Do bû rabihîn. Ê wilo ê min dihsim wilo dixisirê û ne jê Na walla dirabihîn. Tamam. Tu ji Real Madrid hez dikî? Tamam, ez te re tiştekî bêjim. Tu Amed Spor nas dikî? Amed Spor? Ha, tîmekî Kurda ye, bi nav û deng e, li Amedê ye. Amed Spor walla ez nas nakim. Te navê nebihîstiye. Tamam, îro tu çû malê ne? Lêkolîn bi ka Amed Spor kî ne, ji ku derê ne ne? Tamam. Amed Spor tîmek Kurda ye. Çawa nas nake? Tamam? Cilê wan jî gelkî xweşik in. Erê. Tamam. Her bijî ji te re. Raman, xwendina xwe jî jê hatiye yan tu tenê topê hez dikê? Welat xwendinê jî ez baş im û tipê jî gelekî xwe. Ew vir de wir de herî bêhtir ji tipê hez dike ya xwendinê? Tipê wala. Rastî. Wala. Her bijî ji te re. Rama ez pirsek ji te bikim. Û tu ewqas jî ji sporê hez dikî û topê hez dikê ne? Dizanî çi sûda sporê heye? Fêdayê çi ye? Fêda wê ji bo we çi ye spor? Spor çi yani yok çilo? Yani inu fêda wê çi ye? Baş e ne baş e? Baş e. Ê çi fêdê wê hene? Spor çi min spor fêm neke. Riyada. Riyada mesela baş e mero zehîf dike. Mesela nigê te xurt dike mero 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 dibe tiştekî mesela ana yek dire ser dem ew pera distîne tişkî wilo ye. Her bijî ji te re. Ya tu bi aboriya xwe jî fikiriye. Erê. Tamam spas saet xweş Raman. Dem baş. Hele. Navê te çi ye? Ciwan. Ciwanê can. Ciwan emrê te çi qas e? 13 sal. 13 salî. Tu refê çenda ye? Neh. Neh. Tu refê niha ye. Ciwan îro tu jî li melebê ye ne? Eh. Tamam. Tu çi dilîzê ê te? Merkeza min dîfa e. Merkeza te dîfa e. Ê me ez ji sporê çikî fêm nakim ji tipê. Ka ji min re bê dîfa çi ye? Dîfa tipa radjê dê ji ser haris. Tipê ku bigê dîfa lazim bide hevalê xwe. Yanî yanî melebê vekin û bidin hev û giş bi hev re herin. Ê hicûm çi ye û dîfa çi ye? Hicûm li cem golê disekin, cem golê xismê xwe. Tu bigê dê ya yê bişûtin ya yê bide hevalê xwe ev karî wî ye. Erê. Wesat wek meselen dilê însan. Yanî melebê giştikî ew li ser wî dimeşe. Erê. Yanî wesat tu nebe ferîq giş mirî ye. Tamam û çima tu ne di wesat de ye? Her laebek li gorî ser kêfa xwe dire merkezekê. Tamam ê te te çima tu ji dîfa hez dikî? Dîfa wilo tipa me ro raciyê dê wilo yanî wilo şucaî wilo tiştekî Heybeta wî heye ne? Ji bo wilo tu bûye dîfa. Tamam û tewzîatê we çawa ne mesela? Wesat hinek carna dirawixînin gelkî dirawixînin. Çi ye? Yanî tipê bi xwe re dihêlin. Erê. Yanî nadin keskî. Erê. Û hinek hen diwezi'în yanî din hevalê xwe. Erê. Wilo bas. Ê de tu bi kîjanî rê? Ew ê dirawixîn wele ê got din hevalê xwe? Na ê got bas dilîzin. Ê got din hevalê xwe. Erê tu behtir kêfa te ji wê lîstikê tê ne? Û ew ew ê seh e. He ew ê rast e ne? Tamam niha wextê gava hûn dilîzin kaptin heye? Eh. Karî wî çi ye û hekem karî çi ye? Kapten laibîna diwecihîne, laibê xwe dibê her vî alî bidwî û hekem fawlata datîne, temasa wan ev tiştê wilo. Ti carî we fawl li we hatine ya temas? E, li meleba gelek fawl û gelek temas çêdibe. Ti taybet? E. Kengî wilo bi te re çêdibe? Di mubareyata de. Di mubareyata de hûn û kê dilîzin bi hev re? Em û hevalê xwe bin şixulê harê wan, em û hevalê xwe dilîzin xwe xesmekî tînin. Û gul melebê em û Nadiya dilîzin. Wek Nadiyê Serdem, Nadiyê Asayîş li Qamişlo, Nadiyê Stêrk ew wilo. Ê min dibêjim Nadiya Asayîşê hatîne ne? Ew Serdem gelkî xurt in. Tamam her bijî. Niha ez pirsekê ji te bikim. Ez ferîqê xwe em bînin yê Qamişlo li dijî we bilîzim. Adî. Ê min dibê me we bixesirîn. Ne mişkilê wan bîn nizam. Nizam belkî ê me jî xurt e. Belkî ê we jî ema min dît îro lîstika we xweş bû. Lê ema hekem gelkî ew bîtaqe çi? Bîtaqê zer. Bîtaqê zer û ê sor. Erê gelekî didan we çima? Ê şerê ne laibînê ê nadiya wan in. Her yek wilo ji ba xwe dilîz ji bo wilo. He tamam. Dema ku ê nadiya bin û ev ê ku normal dilîzin çi ferqa wa ê qey? Ê nadiya ji wan zantirin esasiyata Erê. û ji wan bêtir zanin bilîzin. Tamam. Gava hûn tên erê. Gava hûn tên hûn dest bi lîstikê dikin ne hûn xwe tomar dikin navê xwe hûn dibêjin em ê bibin laib. Îcar çi ji wer dibêjin çi esasiyatê ku ji wer dibêjin? Esasiyat dibê mesela ana ewelek te here melebê dibê têkûdekê bilîze. Û ca wî dideribînin û ca heta dibi laib wî derdixin mubareya te min bê baş li dizê alemê û ca dibi wilo gelkî gelkî wan dikin laib û dikevin nadiyê mezin de. Her bijî ev çend salê te didilîzê? Ev çar sal. Çar sal tu dilîzê? Tamam û tu wilo jê hatiye? Gelkî baş im. Tamam, her bijî ji te re. Ciwan, tu wilo dixwazî dema tu mezin bê tu jî bê le'bê tipê yan? Eh. Tamam, lê gelek em bêjin spor hene ne? Em Eh. bêjin goka desta heye ya piya Eh. heye ne? Avjenî jî heye. Tu dirê avjeniyê? Na. Yani sîbahet. Eh. Zanê? Eh, baş e. Tu çiqasî avjeniyê dikê ji kur heya kur? Meselen ji vir cim cim lawik hinekî bi dawî de. Ha, tu wilo avjeniyê dikê ne û sir'eta te baş e. Baş. Tamam. Ne ew gelkî xurtî xurt yanî wesat. Lê ji bo zaroka spor pêwîst e ne? Yanî Ha, gelekî gelkî. girîng e ne? Ji bo mezina jî. Ji bo mezina jî taybet. Çima gelkî gerek ji zaroktî de dest bi sporê bikin? Ana hinek hene sporê dikin ji bo laşê wan bi riyadî zû neteebin. Erê. Ana hinekî mezin e gelkî ji xwe direvin ji bo laşê wan xurt bibe ji bo biherike. Meşa xurt cara em dibînin ne? Mesela dibînin hinek di do temen mezin ji xwe re xurt Ji xwe re dimeşin. Tamam. Saeta te xweş û serkeftin be ciwan. Sağ ol. A te xweş te. Belê zarokên şêrîn, zarokên xweşik Îro jî xeleka me li bajarê Hesekê li Stadyoma Şehîdan bi zarokên ku ji sporê hez dikin bi dawî bû. Hezkiriyên bernameya Gulberoj zarokên jêhatî û jîr heya xelekek din mîn di xêr û xweşiyê de.